ایوار باش کردستان، ایوار باش تماشاوانین چارپل مدیا هون به خیر و خوشی هاتن برنامه یامد دنگی دیاسپورا. ایشف جی به برنامه یک نو دیسا بورنه. میوان ما یه ایشف پسیکولوگ درون ناس کرد لدیاسپورا یه. ایشف لسر درون ناسیه و درون ناسی بگشتی و دناو کردستانی آنده لسر جیانا پنابریه و درون ناسیه صحبت بکن. بمربن بپرس و تبینی خواه بمرب بار و بکن. میوان من برز پسیکولوگ درون ناس داریوس وینزره. تو بخیر هاتی؟ ناو خیره دابن سلاف سری داشت بو بینرین هجاین چارپل مدیا و کسین کو کداوید به برنامه دا چی بونه و جنابی واره سلاوین گرم سرچاوا گلک سپاس بو بش داریا و بله ما مسته درونی و پسیکولوژی درونی به کردی درونی دناو جیانا ما کردان ده پرنز و جارجی دوره. می ایشف به کیف خوشی بخوازن لته و تجربه انت گهدار بکن. لیبریاوی هم دخوازن هنکی تب کردی ناس بکن. داریوس وینسر جکیه لکدری مزن بویه نهال کدجی هم هنکی لته گهدار بکن. باشه. هریما سر حدیمه و دو سال نودوسیا زنینگی استانبوله بشه پسیکولوژی بداوی کر بقاسی دمه کی 4-5 سال ترکیه و کی پسیکولوگ خبات کر از و دمه جوان بوم و خیاله کی مه بو کو از بوم نویسکاری کردی بوم نویسکارک سال نودی ده نه کوارین کردی هر چندی قدخه گلک بونجی در کتبون جامن وسا به هم مخلصش خورا گوتار و مقاله هلبست نویسان من به هفکاریا لیستی که زاروکا و تشتریندن دکر لیم خابن جبر گلک سده ما وکی کرد مزانن د ترکیه جیان زحمت بو نودو نها از هاتم آلمانیا و دما کو هاتم ور و دبلور به پسیکوتراپیا yani tedaviya deruni bi zimanê zikmakî konseptên wisa henin hin klînîk û navend henin û hema bige 22 sal divan konsepta da dixebitim bi taybetî bi zimanê Tirkî û Kurdî û bi taybetî ji ser nexweşiyê travmayê yani bêtir wisa kar kiriye yani xeyalek min din ji hebû ez bivam dengbêj hinek min hez dikim ve nebû از هیچ پر حزدیکم مخابم بوم پسیکولوگ نبوم نویسکار نجی دنگش بله برز داریوس اموها دست پی بکن جیانا کردان آورتیه و 100 سالین داوی گلک کمکوژی ظلم و زورداری دیتنه گلول گلف چند کراستان روشا درونیا کردان چاوایه کمکجیان چه باندور لسر ما کردانشتیه؟ مخابن جبر گلک سدمی ام دزانن یه مبخواب کردال ام لسر خواه لیکونین می زانستی که من یعنی پرانی همش خلکی دگرن وانا یعنی ناونده که انستیتیه که تایبت خواه رو لسر درونیا کرده بخابت خباتا بکه نینه هلبت پشت 1847 او بداوی هاتنا میریتیا کردای هری داوی یا روشکان یا بیتلیس جوردا اقتدار بلاولا بو یعنی دستلاتیا کردا مرکز کردا عقل دولت جهنکی بلاولا بو و 105 ساله بلکه 100 ساله داوی هر زدتر کرد جیانک پر آورده دا جنم همین زانن کمکوژی انفال کیمیا بارانه براستی جی اوان تشتنین کارساتن هم دجین همه وسا نه هاتنه و نچونه گلکی تاثیری سرمه چه بونه
bi taybetî em dizanin di nexweşiya travmayê yani birîna derûnê em dibêjin nexweşî travmayê li cem Kurda bi qasê deryayekî pir zêde ye û taybetiyek van travmayê jî heye ji nifşekî derbasê nifşê nû dibe. Yani nifşê nû ku hiç kom ku jî nejiyabe jî mesela piştî hefteyê not sala li cem cîbûya yê zarokê wan nû dibin semptomên nîşaneyên travmayê dibînin. Ji ber ku ew wê kultura ew kultur viya ew dike dide nifşê nû bi giştî yani Kurdekî nîne ku travma wî kêm zêde hebin. Car piştî van travma jî depresyon û nexweşiyên din jî çêdibin. Lê divê ez bêjim bi taybetî çavderiyê min ê nav 30 salî de ez bêjim ji ber gelek sedema nexweşiyên derûnî li cem Kurda li gorî gelên cînar kêm in. Yani em binêrin astengdariya xerabûna kesayetî li cem Tirka 5 qat ji me zêdetir e. û depresyon û nexweşiyên derûnî yên hêd nava sînorên normal de wekî depresyon, panîk atak, travma vê hev em vana dibêjin nexweşiyên normal. Hê kesayetî xirab nekiriye, hê psîkoz çê nekiriye li cem Kurda gelek kêm e. û tiştek balkêşî belkî eva dayîna Xwedê yani Xwedê belkî devletek nedame ama ev dayeme Kurd birînê xwe yên derûnî ji gorî milletên din pir zêdetir zû saxt kin. مامۆستا تشکی باڵکێش ئەو ئەگرسیڤیتێت ئەو مەسەلە هەن ملەت هەنە تایبەت ژی ملەتێن جیرانên me ê ku dagirkerên Kurdistanê ew agresîv di nav gel de heye lê ev li ba Kurda hema bêjî tune ya jî pir kêm e. Nîşaneyekî yani hevsed nêzîkî hevsed hestê insana hebin heye û ji van yani hirsên agresîv ew jî tiştek normal e yani xwezaya me de heye divê bê der bikeve der lê divê zirarê nede insan û kesekî din heger zirar da wê çave problem e. Yani bi kurtî ez karim bêjim li cem Kurda nexweşiyên travmayê pirin û mixabin travma tesîrê li ser me çêbûne bandorê wê çê ye xwebaweriya Kurda kuştiye yani Kurd xwe biçûk dibînin û ji Kurd ji ber gelek sedema şerê psikolojîk li ser wan tê meşandin ji ber wê hevdû nagirin dilê wan hev germ nabe ew agresîvîta hûn dibêjin li dijî hev bikartînin yani ev jî daxwaza yani kesên ku Kurdistan bindestkirine ya wan e Kurd birînê xwe zû saxt kin li vir de îstatîstîk henin xebat henin ne ku yê me yê Ewropayê û yê hin zanîngehên Tirkiyeyê henin bo mînak zanîngeya Ankarayê li ser Kurdistanê gelekî xebatê wan henin wan bi xwe jî tespît kirine ku Kurd birînê xwe zû saxt kin bi taybetî travma jî cem Kurda pir zû saxt dibe. Mamoste depresyon herî zêde li kîjan herêmên Kurdistanê rû dide û ya din jî tekîliya asîmilasyon û depresyonê heye gelo? Em dizanin ku nexweşiyên psikolojîk hema bigire sedî nodê wan piştî şoreşa endûstriyê derketiye. Berê însan nava tabiatê da bû û stres kêm bû. Yani em viya baş zanin ku însan ji habîtata xwe ji xwezaya xwe dûr ket tûşê nexweşiyên derûnî dibe. Nexweşiya depresyonê mirov dikare bêje ne nexweşiya gundan e ya bajaran e. Yani nexweşiyên derûnî jî piranî nexweşiyên bajarînin. Îcar em dibînin ku însan ji gundan ji ber bi bajara metropola diçin stresa wan zêde dibe depresyon rû dide. Li Kurdistanê jî heger mirov xetekî çêbike mesela di navbera Kurd û Tirka da jor Erdexanê bigire Meletiyê Dêrsim Ezirgan heya Maraşê derkeve depresyon li Kurdistanê herî zêde di vê xetê de tê dîtin. Li vê xetê çi ye asîmilasyon zêde ye.
و مثلا زانینگی انکارای خباتی وان هنن هلبت او بناوی کردستان نبیجن دبین دو پنج پارێزگەین ڕۆژهەلاتی یان 5 ویلایەتی و 8 پارێزگەرên din yên Kurdan vî navê xebat kirin nizanim çima kirine di 5 li Kurdistanê gorî statîstikên yani em bêjin Tirkiyeyê çêkirine depresyon herî zêde divê xetan behs kir yani taybetî li Ezirgan Maraş li Wirtê dîtin herî kêm li Urfayê tê dîtin û piştre li Colemêrgê tê dîtin em bala xwedinê ber bi navenda Bakurê Kurdistanê diçî depresyon kêm e ber bi perîferiyê wî diçî ciyê asîmîle bûne depresyon zêde dibe ev jî tê îspatkirin ku di navbera asîmîlasyon û depresyonê de têkiliyek rasterast heye em çiqas asîmîle dibin ev xwe ji xwezaya xwe dûr derdikevin bêxwedî dibînin ji kolektîv hafızaya xwe dûr dikevin û bi rastî jî tûşê nexweşiya depresyonê dibin. Belê. Mamoste kîjan rêbazên terapiyê li cem Kurdan bêhtir bikêre wek psîkoanalîz, psîkolojiya tevgerê û wekî din çi hene? Gelek spasdarim ji bo vê pirsê hezî saet heva mirov behs bikira bi roja behs bikira ji ber ku evan mijarên bi rastî erzem ji me re lazim in vêgav li dinyayê terapiya reftariyê dibêjin ya tevgerê behavioral therapy yan ji Tirkî dibên davranışçı terapî ev li dinyayê biye serdest ji ber çi ji ber ku evel golî kultura Anglo-Sakson hatiye ava kirin yani li bêhtir li kultura Avrupayê tê em bêjin yek nexweşek Avrupayê tê li hemberê Merûdinê em dibêjin te heya niha wisa fikirî hela hewl bide xwe ku îca awakî din bifikire lê nexweş sax dibe lê me dît ku evel cem Asyayê ya pir bikêrnîne bi taybetî hûn dizanin li Avrupayê zaroka pirsîne gotine rihê we li ku ye ew heniya xwe nîşan didin ne çareka xwe dibên li vir e texmînî li vir e yê me dibêjin dora dilê min e yani li vir e rihê min yê Japonî Çînî dibên dora zikê min e mesela em dibînin ku li gorî kulturê nîşaneyên nexweşiyên derûnî jî cuda dibin tên guhertin û hinek nexweşî li hin kultura da rû didin hinek kultura da rû nadin îca çima van terapiya reftariyê bingê hatiye girtin ji ber ku li vir da rola berjewendiya heye ji ber ku erzan e yani sîgortayên nexweşiyê dixwazin bi perekî herê erzan nexweşê xwe tedavî bikin mixabin ev jî şermekî şarezayî Avrupayê gelekî Avrupayî nexweşên borderline henin xwe dibirin mesela nexweşiyên xwarinê henin ev evana kêm zêdeke emirê wan da ketiye 34-35 salî ciwan dimirin lê ji ber ku terapiya wan bihaye û behavioral terapî jî li wan nayê û mixabin xema kesî jî nine îcar gorî çavderiyê min bipirsin biya min her çendî Kurd netewekî bi hissiyat de jî terapî modelên mantiqî yê lojîk bêhtir bi kar tên li cem Kurda lê heger hûn dîsa jî min bipirsin bêjin kîjan terapî model ez dibêjim humanîst terapî heye humanîst terapî da dibê tu nexweş re hürmeta nexweş digirî tu berê wî qebûl dikî hürmetê nîşan didî û kombînasyonekî nava humanîst terapî û narratîv terapî em dibêjin yan terapiya axaftinê kombînasyonekî wisa bêhtir bikêre li cem Kurda îcar ev hê me neceribandiye ji ber ku enstitûyê me yên wisa lêkolîna bikin nebûye em dixwazim êdî zanistiya xwe ji bixwe bikin biya min ev jî êdî lazim e ji me re bêguman mamoste
بێگومان نها شەڕێ پسیکۆلۆژیک سەرانسەرێ جیهانێ جێ یەکەم گرتیە پرسا من ئەو گەلۆ دەولەتێن کە کوردستان داگیرکردنە لە دژی کوردان چ مەتۆدا بکارتینن و شەڕێ پسیکۆلۆژیک چ باندۆرێ لەمە کوردان دکە دکارە بهێنەکی Ez bawer dikim bi hiç dewletekî bi qasê Tirkiye duwarê şerê psikolojîk da pêşketî nîne. Ez bawer dikim ne Amerîka ne xurtên dinyayê din jî bi qasê Tirka serkêşiyê dikim belê yani pispor nînin ji ber ku bi rastî jî gelekî bi milyara pera ew kirine yani xerc dikin ji bo wî û rê û berê Kurda girtine yani em bêjin pêşiya Kurda jî girtine û mesela Tirk şerê psikolojîk li dijî Kurda bêra westan bi rêk û pêk sîstematîkî û hinek jî ez dikarim bêjim bêrehm bikartînin yani tu sînorek hesab nakin û divê warî da ez mînakek wisa bidin dema em beriya 12 îlonê darbeya leşkerî em zarok bûn dihatin gunda mesela digot me bîstiya esker dihatin digot me bîstiya çeka we heye ji xelkê pirsî digo kê giliye me kiriye digo em nabêjin lê kesekî gelek nêzîkî we giliye we kiriye ya rastî divir da kesek nêzik gilî nekiriye maqseda wan di nava evê da yani baweriya insan bi hev bidin tunekirin sosyalizasyon û hevgirtina wan bikujin bi taybetî nava Kurda da bi müzikê viya dikin bi müzika Kurdî ew dikin ji bo hem ji bo asîmîlasyonê bikartînin û hem jî bi müzika milletekî mirov lîst gelekî tiştên zirarekî dikare bide û bi mesela bi karanîna rengên Kurdistanê viya dikin em bêjin tu Alevî tu Sunî tu Bakurî tu Başûrî viya pir bikartînin û ya din jî mesela li dijî jinê em dizanin rola jinê di civakê da taybetî civaka Kurdî de rola wî gelek giring e zilamê me zû asîmîle dibûn lê ziman û kultur dima ser jinê ji piştî salên nodî wan bi taybetî gelek sazî çêkirin da ku jinê çawa asîmîle bikin mesela çatom û tiştên din bi navên xweş viya dikin em bêjin dibêjin em qursa xaliyê xalîçeya nîşanê we didin ya jî em mîkro kredî didin we em maaşek biçûk didin we Carın bêjin çi tesîrê li ser me çê dike ez bêjim bi giştî Kurd wisa kirine yani baweriya me bi me dane şikestin Kurd bi xwe gelekî viya dibêjin dibêjin em nabin devlet ev serkeftina şerê psikolojîk e em hevdûn nagirin şikandina baweriya xwe belê şerê birakujîl Kurcem Kurda pir e lê hûn biz dîrokê em dinêrin eger em Almanya bidin ber çavê xwe hezar qatî ji me zêdetir birakujî kirine yani herî kêm birakujîl cem Kurda heye lê em dibê qey gelek el cem me bi rastî şerê psikolojîk wisa kiriye ku em ya zirara wî herî mezin em xwe nas nakin baweriya me nemaye yani mixabin belê tesîr li ser nasnameya me ya kurdiyatiya me jî gelek kiriye ne were yani Simanê Kurdî ji bo me ye bêqîmet û em bi xwe bawer nakin em nabin devlet viya me dane qebûl kirin halbukî tu bingehê dikolî ev serkeftina şerê psikolojîk e ne tu tiştek dine yani Kurd bi hezaran sala xanedan bûne împaratoriyê wan hebûne devleta wan hebûne Kurd xwediyê neolîtîkê bûne Kurd Kurdistan warê medeniyet û şarezayiyê biye heya 200 sal 105 sal berê lê em ji wê cîhana xwe qut bûne
em mixabin ew dikin em xwe piçûk dibînin yani serkeftina şerê psikolojîk herî mezin ev e û em yek jî bi enerjiya xwe Kurd bi giştî enerjiya xwe wisa kirine ku em bi tiştên bêwate xerj dikin yani HDP yani partiya me nizam sedî pênc derbas ke çil vê falan partî nizam çi gotiye em sibê heye varê pir zêde bi tiştên bêwate re mijûl dibin ev jî serkeftina şerê psikolojîk e yani gelo pirs hebûn ez bawerim bi pirsek dît evîn tetwan evîn xanim pirsiye dibêje nexweşên hêja Darius kesên ku ji ber kesayetî derûnxerab in an ji ber siyaset an hemû tev de ne nexweşiyên ji ber kesayetî yani pirsa wisa fêm kir dibên nexweşî bêhtir ji kesayetî an ji ber siyaset an hemû her du bi hev re hemû tev de eger baş fehm kiribe kesên kesayetiya wan de kesên şexsiyeta wan xirab bin eva ji ber çi ye yani ji ber siyaset an ji tiştekî ye zanîm travma henin hinek tişt henin ji heddê me zêdetir e yani em bêjin tu di 5 kilo danî ser maseyekî ew dişkê lingê wî dişkê heddê sînorên ruhê însan jî henin hinek serpêhatiyên bo mînak şer e îşkence destdirêjiye tiştên wisa yani êrişek pir mezin in li ser derûniya yekîtiya derûniya însanan û car heye em nexweş travma dibin heger van travma bi emrê piçûk da bin di zarokiyê da bin dikarin kesayetiya me xerab jî bikin dikarin îdî em qet sax jî nebin lê yani şi kirbek û li cem Kurda astengdariya nexweşiya kesayetî min got gelek kêm e yani nexweşiyên mesela anormal em dibêjin yê xwarinê yê xwe dibirin mesela û tiştê borderline van cem Kurda hema bigire qet mîne pir kêm e lê siyaset bi sera xwe tena serê xwe nikare mirov nexweş bixe divê sebebek wî hebe heger dikare siyaset me ji rastiyê me dûr bixe yani wekî min got em gelekî bi tiştên bêwate û bêqîmet re canê xweş dikin pir enerjiyek mezin ya millî em ji bo tiştên bêwate xerj dikin yani bo mînak em ser derûnnasî xerj nakin em ser xwezaya Kurdistanê xerj nakin em nabînin çima dar û daristanê me em çawa di ser şîn bikin ser aboriya xwe ser gelek tişta lê ez ne siyasetmedarim ez tenê wî dikarim bêjim ji aliyê derûnî ve tenê tiştên travma kesayetiya me dikarin xirab bikin ne ku siyaset Belê spas birêz Darius tu terapiya jinên êzdî yên ji destê Daişê hatibûn rizgarkirin dikî we demekê we qoreke ji 1300 jin neşaş bin anîbûn Almanya û terapî kiribûn planên we yên nû hene û çi xalên balkêş hene di terapiya wan de erênî û neyênî Spas sala 2015 da piştî ew kareseta roja reş ku li ser me qewimî û Daîş jin û zarokê me revandin li wir bi înisiyatîfa hin zanîngehê Almanya û hikûmeta eyaleta Baden-Württemberg projeyekî hat avakirin û da ku em ji wir herin kesên ji destê dayê li şê Filîtîne bînin Almanya terapî bikin ji ber ku em dizanin di travmayê da terapiya travmayê da beriya terapî tişta ya herî girîng ewlekarî ye aramî û ewlekarî ye heger em nexweş nebin ciyekî ewle û aram terapî nikare dest pê bike ja di şertên wê demê de ciyê herî baş Almanya bû 1300 berê piştre ji disûd 1300 kes anîn vir û
û qasê 4 sala terapiya wan min jî têda cî kir, berdewam kir. Rastî jî tiştînin ew jiya bûn lîteratûrê da hema mînakê wan kêm bûn. Yani insan dikare bê kuştin, insan bê işkencekirin, insan dikare bê revandin travmakî ye. Lê yê vana ne yek tenê. Bi dehan travmayê wan hebûn û em jî re bîn kompleks travma. Ji gorî baweriya hin akademîkerên Almanya digotin me anî lê evana bêûmîdin, ev ti carî sax nabin. Yani pêşdaraziyekî wisa hebû, çünkü kompleks travma hebû û piraniya wan analfabet bûn, yani xwendin nivîsandina wan tune bû û gelekî wan jî zarok bûn. Yani bo mînak nexweşekî 12 salî bû. û lê serî da bi qasê 6 meha me gelek zehmetî kişand ji ber ku kultura wan gelek cida bû, baweriya wan psîkoterapiyê tune bû, bi me dikeniyan. Digot mirov bi axaftinê çawa sax dibe. Yani me em değer dikin çavê wan çep rast em ew dikin, sa teknîkî em derê xwe nedigitin kenê wan dihat. Lê piştî yek jî ez zilam bûm, ew jî jin bûm, serî da hinek jî problemekî hebû. û yek jî pir zêde jîhatî bûn, yani pir bi şeref û gurûr bûn jinên wisa bûn, lê ev şeref û serbilindiya wan îcar bi we astengî jî ji bo me xwe nexweş qebûl nedikirin. Digot ki çima ez nexweşim, digot her niye din xelas bikin, digot ew wek kampa da digot ez min nenêrim. Bi rastî jî piştî ketin û rabûna û ji gelekî wan yani sax bûn, li vir meslek çêdikirin û hinekî wan zewicîn. Ez karim bêjim bi sedî 30 wan sax nebûn, mixabin, lê dîsa jî serkeftinek gelek mezin bû. Niha ez di kolana dibînim hinekî wan, rojane em silavê din wan û heger ji min bipirsin, bi fikra min wekî psikologekî gelek kes niha hewl dikin ku kom bi kom wan bînin Almanya, Awropa, ez viya şaş dibînim. Ez pêşeroja Yezdiyên bi taybetî herêma Telafer, Şengal wê herêmê ji bo li Awropa ez şaş dibînim ji ber ku em ew stabilize kirin, me ew sax kirin. Lê problemê wan ên din derketin, ji aliyê aborî, sosyal gelekî sebeba heger rêya rast ev e, zûtirîn dem statûya Şengalê bê çareserkirin da vegerin gundê xwe warê xwe li ser axa xwe ew neyne vir em biçin wir wan tedavî bikin. Ez wê dikarim. Belê, ez bawerim çend pirsê me hene hinekî balkeş ji ber ku mijara me bi rastî gelekî kûr e. Birêz şoreş pirsiye dibêje nexweşiya derûnî dibe sedema xwekujiyî. Gelo di nav Kurdan de xwekujî çawa ye. Van demê dawî de heye gelek e. Çawa hûn çawa şîrove dikin. Bi rastî insan hinin hiç derdekî wan tune ji xwe dikujin. İnsan hine ji nezaniyê xwe dikujin. Yani ciwanın dilê wan dikeve keçikekî nadinê dişe xwe dikuje. Bi kuştin tiştek kultûrî jî bi perwerdeyê ve jî girêdaye, bi kesayetiyê ve girêdaye. Lê di depresyonê da depresyon navê komekî nexweşiya ye, yani dinyakî nexweşî hene doğru de. Nexweşiyên giran, depresyona giran car heye fikrên nebaş tîne bîra insana. û gorî statîstikan yekûn tûşên nexweşiya depresyona giran bûne, ji wan sedî 15 wan qesda xwekuştinê kirine. û gelekan jî bi cî anîne. Lê mirov zû tûşên nexweşiya depresyona giran jî nabe. Divê bingiya wê da travma henin û stresên bi sala henin, gelek sedemê din henin. Dikarim bêjim her yani kesên ku nexweşiya derûnî wan re heye divê em netirsin ku ew xwe dikujin. Tiştekî wisa tune, çünkü xwekuştin tiştekî kultûrî ye jî yani.
Yani mesela Asya dur, Japonya ve gelek din ve em dibinin mühendis proje cine hatiye xat kuje. Yani jî divê filan siyasetmedar gotine ve rüşvet xwariye ji bo wî teref hat kuje. O tiştê kültürî ye. Yani kes wê tirsê da nebin. Yani kurê min ez ya ew depresyonê de ihtimalekî mezin xwe bikuje na tiştekî setine. Gelekî krîterî din hene. بله پرسەکدەی ژیایی دەبێژێ ji bo ameyê berê pirsa şerê psikolojiyê dibêje çima şerê psikolojî ew qas bandora wê giran e li ser mirovan gelo çareserî çi ye? Gelek spas Çima bu bandora ew xwe giran e belê rêzê roj vîno pirsiye belê bi rastî jî şerê psikolojiyê bandora wê li ser me giran e qedera me jî tayin dike. Çünkü mejiyê me dîl digire em diçin bên biratiya gelan em diçin bên biratiya dolan em bi sedan sala tiştên bêwatera xerj dikin eva serkeftina şerê psikolojîk e. Yani qedera me jî tayin dike. Ew qas giring e. Çareserî çi ye em dîsal vegerin li hêza qeweta zanînê. Em divê alternatîvek me ji bo li dijî şerê psikolojîk hebe. Em berê xwe nas bikin. Kilamekî stranekî şivanperwer e kî ne em? Rastî Kurd kî ne? Yani dîroka me çi ye? Em çi dixwin, çi vedixwin, qelsiyê me çinin, bi çi heneka dikin, di aliyê matematîkê de çawa ne, hunera me ya destê çawa ye, taybetiyê me çinin. û ya diya jî em dijberên xwe nas bikin. Yani ji dijminan xwe nas bikin. Ev jî em heya niha ji biya ji qaniyên kesên din vedixwar. Îdî wan çiqas gorî dila xwe dilê xwe didan me. İngilîza ser dîroka me lêkolîn kirine, tirka û farisa kirine, gorî dilê xwe çêkirine. Divê serî de em xwe nas bikin. Yani çare ev e. Em lêkolînê xwe bi xwe bikin li ser xwe. û em şerê psikolojîk nas bikin ka çi ye. Metodê wî çinin em li dijî wî jî hişyariyekî bi xwe bi xwe çê dibe. Me xwe nas kir, dijberê xwe nas kir û şerê psikolojîk nas kir em ji xwe hişyar dibin em çareserî jî ev e. Belê gelek spas li gor ku em şopan tenekî lêkolîn an xebatên te bi xwe li ser Kurda hene û min bîstê ku hin teoriyên te hene li ser derûniya Kurdan gelo ev çi ne? Gelek spas bi rastî jî hesretam ev bû min fersendek bibînin yani karê klînîk psîkolog di nexweşxaneya de wekî psîkolog xebat wekî mirov di fabrîqê li ber ew hilberîna band heye aynı wisa em nikarin bêhna xwe bigirin em nikarin lêkolînek bikin em nikarin pêşî xwe binêrin û ez min dixwast rojekê ez dî xebata xwe kêm bikim û bi salaya tiştê min turê xwe de bar kiriye berev kiriye ez êdî deynê xwe bidim gel tiştekî şunu da vegerînim helbettekî gelekî tişt dibêjin bo mînak mesela kîjan terapî model cem Kurda bikêre di vî warî de derfet herin dikarim saeta biaxivim û bi çavkaniya bi lêkolîna bidin îsbatkirin ku hin terapî model hene cem Kurda bikêrin. û dîsa di terapiyê de standardekî dinyayê heye û protokol em jê radin. Protokolên terapiyê ev bi zimanê Kurdî nehatibûn wergerandin. û hûn dizanin dema mirov di warê zanistî de wergerekî kir divê îja jî bi aliyê zanistî ve bê çespandin ku ev bikêre. Divê du grup hebin koma grûpê kontrolê da îca bi resmî bidî qebûlkirin di qada navnetewî de. Di vî warî de mesela gelekî modelên terapî wergerandine Kurdî îca ez ne ziman zanim. Di vî warî de gorî derfetê xwe min van ew kirine
bana amade kirine û ez li hêviyê me ku bi resmî bên qebûl kirin. û ya din jî min gotibû min tiştekî dît vê 30 salî de yani ez nava psikolojiyê de me min dît ku Kurd birînê xwe çima zû sar dibin. Yani nexweşiya travmayê eviya Tirkay bi xwe jî tespît kirine. Gotin em diçin Amedê 5 kesê giran travmatîze bûne. 5 jin li wan destdirêjî hatiye kirin ji aliyê dewletê ve yan ji kesê din ve. Bana giran travmayê tespît kirine kriterên travmayê li cî ye. Lê piştî sê mehaşin de diçin ev jinana sedî heştê wan sax bûne. Divir da çi faktorên henin ji hafıza me ya millî kolektif tên gelo. Gelo ji xwarina me ve xwarina me tê. Gelo ji şertên me awarte hêz û qewet dane me gelo. Yani me pas komjî û êş û azar dîtine ev ji aliyek ve qeweta me jî gelo. Ji gelek sebeba hin teoriye me henin di vî warê de ez dibêjim eva rasterast girêdayê kultur genetîka me ye. Yani naxwazim bêjim genetîka xwînî û yan jî DNAyê na, genetîka kultura me ye. Ji ber ku em ji neolîtîkê heya vir em li wê herêmên û em di xwezayekî di şertên awarte de dijîn. û di ciyekî wisa Mongol dihatin, gelekî dihatin merparastina xwe dikir. Ji gelekî di nava kultura me de elementên hene ku otomatîkî me tedavî dikin. Em tok pê dernaxin. Di vî warî de ez xwazim derfet bibînim ez êdî hêdî xebata xwe kêm bikim, yani xebata wekî memûr û ew bikim. Yani biweşînim. Yani ev planê min henin. Mamoste dipirs li ser hev diwarê ziman de yani psikolojî derûnasî giran nayê gelo hûn wan termana wan gotnana ana ez li we guhdar dikim wek muzîkê tê guhê min çiqa xweş e bi Kurdî termên derûnasiyê ji ber ku ez Swêdiya wan İngilîziya wan zanim tu bi Kurdî dibêjî kêfa min tê xweş tê guhê me. Hûn zehmetiyê nakişînin ya jî we çi zehmetî dikişand mesela dema wergerê de wek derûnnas hûn çi zehmetiyê dikişînin wextê ku hûn terapî didin û pirsadin jî dema te behsa Kurdê nêzdî kir jinê nêzdî we diwarê ziman de çi zehmetî dikişand. Bi rastî jî niha em xwaz bêçarenên psikolojî Kurdî heye û hevalana lê dixebitin ku û di her ejmarê de ferhengekî ava dikin. Da ku em bi kar bînin. Em ê werin û Wext lazim e ku ew termana bikevin jiyana rojane belav bibin. Ji ber ku em bêtir bi zimanê biyanî xebitîne hema mêjî me zûtirîn diçen ser zimanên din me psikolojî Kurdî îspat kir ku bi zimanê Kurdî mirov dikare zanistiyê bike, mirov dikare psikolojiyê jî bike. Di navbera ziman û derûniyê de têkiliyek rasterast heye. Yani ziman axlaqê insan tayîn dike. Em bixwazin an nexwazin. Ziman hissiyata me ya demê, hissiyata me ya al. Yani mesela vê aliyê, wê aliyê, bakur, başûr tayîn dike. Ziman hinekî reng mesela evê me çad bêjin hissiyatê me ji bo renga, ji bo xweşiyê tayîn dike. Mesela 2 deqe ji bo Almana bê cuda tê hîskirin gorî Brezilyayê ye. Li cem Kurda tiştekî dine. Ziman ji evekî mesela wekî gûşiyên tiriyê kognisyon dibin ji hin datayan diparêzin nav xwe de nêzîkê hevin dibin gûşiyekî. İja tu bi zimanekî din ew bikî bifikirî li hev nayîne. Mesela werger têra her tiştî nake. Gelek cara em dibînin ku mesela tiştekî wergerî din zimanekî din de nabe li hev nayîne. Ja divêm zanistiyê li ser hîmên Kurdî bikin
و براستی جی اسیمیلاسیون نخواش دخه ما تثبیت کریه و به زمان کردی مرو به زمان زکماکی پرورده دید چی انسان بهتر زیرک دبه بهتر موتوری ماوان یعنی کارانینا مسئولکه نخواه بهتر بجیتنن دواره لوژیک منطقی ده فکراندنه دا بهتر پشت کبن من چه اصلنگی جیا به یزدیاره کلتورا وانو کردن باکر هنک جل جدا بون مخابن دما ما تراپی دکر پروبلم اکدن جی درکت او چی بو ام دبین آلیکاریا پاتولوژیک او چیه مثلا یک سری پیشه ام دبین دوی الکل و خو سرش اتدشه ارجی آلیکاریه اما آلیکاری یک شاشه ام دبین پاتولوژیک جا دما ما بان نخواش خارا دخبتین هنکی کسان بران کومان دهاتن تبلی آمده بون yani bu em pere budum em sola bikirin em kinca bikirin nedgun na em masiya nedin vana em vana feri masi girtin dikin da kulur cana şerri mecder diket van devu dorara u hinek merkeza ji em aciz dikirin yani ji Bağdayı haber ne şaş dağıtın ji Ermenistan'ı dağıtın tiştinin ne rast belav dikirin u rojane em mecbur duman ser nexaşime tesir dikirin مهم نخواهش خواهد تراپی دکر همیشه ده پاراست یعنی مجوان قضا و بلد پاراست اف زحمتی درکتن پیشیامه ده دوار زمان دا زمانی من کردی وان گلک خوش دولمند و گلک جارا پیوین عربی هبوند وان دا لیم امجی گلکی فیربون او تو پروبلم در ندکت جواره تگیشتنه ده بله مامۆستا وەرن سەر کۆڤارە سایکۆلۆجی کوردی ez bawerim hejmara xweya 13 derxist ez neşaş bim psikologên Bakurê Kurdistanê neşaş bim psikologên Bakurê Kurdistanê di hewla damezrandina yekîtiya derûnnasên Kurd de ne hûn dikarin hinekî behsa xebat û planên xwe bikin û herwiha ji diyaspola çi piştgirî pêwîst e gelo rastî hinekî behs kir warê ziman û ferhenga ziman û psikolojî de psikoloji Kurdî rastî jî kovarekî yanî serbilindiyekî ji bo kesên dertînin min jî çend makale li wir nivîsîne ez dikim serî de hat kirin ku di her hejmarê de ji ber ku yê me wekî deryayên problemê me henin yê civakî henin psikososyal henin hat plan kirin ku di her hejmarê de li ser mijarekî bisekinin dema pandemiyê de hejmarek taybet lazim bû ji bo pandemî psikolojiya me çawa tesîr dike çi tê pêşniyar kirin û çend hejmara da li ser travmayê rawestiyan armanca van hevalên îdealîst ez bêjim ew e ku yekîtiya psikologên Kurd di qada navnetewî de bi fermî bidin naskirin zanî heger fermî nebe di qada navnetewî de mirov nikare lêkolînê zanistî bike mirov nikare sertîfîka bide gelek tişt lê mixabin peyva Kurd û Kurdistan hê li Tirkiyeyê ew e yani tabûye wan jî ew kirin peyva Kurdî kirin Mezopotamya ja na înisiyatîvekê divê yekîtiya înisiyatîfa yekîtiya derûnnasên Mezopotamya belê eger yani wekî min got her hejmarê da li xebata ferhengekî dikin psikolojî Kurdî valahiyekî dagir lê têr nake ji ber ku zimanê akademîkî û zimanê rojane ji hev gelek dûr in yani psikolojî Kurdî niha yekî akademisyen dikare jê baş fêm bike ev têr nake dibe tiştekî kovar û weşanên wisa duwarê derûnnasî da bêkirin ku da ku herkes jê sûd werbigirin ji ber ku gelê me îhtiyaca wî gelek psikologa heye û belkî rexnekî min jî hebe ez pir zêde ji jiyana yani polîtîkaya hez nakim ya jî nebûme siyaset me da belkî ji wê jî
و مثلا هجمار وانه داویدا خازی kritik psikolojik kirin ev yani مجار مش قلت أخذ درد وبرنامج ما psikolojiya Marksist Leninizmi çişmera lazım tiştin marjinal ويكشي proje em ji Türkiye haz dikin em dibin ama hüner profesörek Türkiye bibilin leyeme be hazarayı biyani jihenin belki hevalin psikolojik Kürdi mi bibilsin و evji rexnek ne küçük ya le az buhan serbilindim kedu emega wane Armanca me rastî jî heger li Tirkiyeyê rewş têr nekir li diasporayê piştgiriya diasporayê bi dîplomasiya diasporayê yektiya psikologên Kurd bi fermî bidin qebûlkirin yani hedef ev e. Belê Wala bi rastî jî karekî pir baş dikin ez bi kêfxweşî dişopînim kovara psikolojî Kurdî hemû deronas û hemû kesên dûr di xebatê dikin û dinivîsînin û wê kovarê bi hev de dixin pîroz dikim serkeftinê ji wan dixwazim bi rastî hêja ye yani beşek ku pêwîst e di civaka me di civaka Kurdî de ku em bi Kurdî jî bixwînin gelekî spas mamoste me bîstiye ku tu dixwazî navendeke derûniyê ji bo Kurdan vekî û tu li finansiyora digerî tu dikerî behsa vê plana xwe bikî ji me re hûn ê çi bikin di vê navendê de û hûn çima pêwîstî bi navendeke wiha dibînin wê li ku be belê Ez gelekî spasdarim ji bo alaka we vê pirsa we bi rastî ji ber ku min gotibû nexweşiyên derûnî li gorî kultura cuda cudanin ez bi salan klînîka de dibînim ku nexweşên me tên teşîsê psikologên Ewropayî teşîsên şaş didin nas nakin yani em dibin xewinreşkê kabosa dibînin li Asyayê dibînin li Ewropayê nabînin psikologê Ewropa dibin aha va psîkoza yan jî şîzofrenî ye em dema êş û azarê me çê dibin em dibin kezeba min şewitî mesela psikolog dibe wala tumor heye qey birava here cem filma ew xwe bikişînin fêm nakin û cinan dibînin mesela evan nava gel da vê awetên hinekî depresyonê giran da em dikarin hinek denga bibîsin şekla bibînin lê psikologên Ewropa hema bi şaşî teşîsê din li nexweşê me dikin îja ji gelek aliye va êdî li dinyayê îhtiyacekî heye ku psikoterapiya interkultural psikoterapiya navçandî navkulturî yan jî psikiyatriya navkulturî tiştek elzem e her çendî li Ewropa li Almanya çend merkezên wisa hebin jî lê têr nake ew jî ketine destê oryantalîsta bixwe Kurdin lê li vir mezin bûne ew jî Kurdan nas nakin têra yani nake ji zû daye xeyalekî min wisa hebû mesela em çawa bikin navendekî me hebe em rojane li ser lêkolîna bikin em semînara çê bikin em psikologên Kurd têkevin reqabetê teoriyê xwe pêşwek pêşbirkekî çê bikin û dema em dikevin tora internetê herkes bi zimanê xwe dikare agahîdarî agahdar be panîk atak çiye şîzoafektif nexweşî çinin lê Kurdî tinin ez dixwazim vê kemasiyê derbikim yani em mesela saziyekî me hebe di statûya wexfê da be heger derfet hebin wekî akademiyê de jî me gelek amadekarî kiriye yani bingeha wî çêkiriye rêname wî amade kirine em vê filma amade bikin kurte filma li gelê me bi zimanê xwe bi zaravayê xwe bizanibe tedaviya depresyonê çi ye bizanibe zarok çawa tên perwerdekirin her tiştî dikaribe bibîne kovarekî em ê derînin wekî cidayiya wî ji psikolojî Kurdî ew be em ji bo gel tiştek bikin yani zimanek pir asan be da ku herkes jê tê bigihê ê xelkiyan mesela Almana psikologî hoyte heye tu dikarî li ser aktuel tiştinên nû herkes dikare jê fêm bike bi zimanê
زمانێک ئاسایی و ئەم لێکۆڵینا بکەن ئەم لەبەر ئۆرگانیزاسیۆن بکەن بە ئالیکاریە خێرخوازە ئەم لەبەر بچن کامپان لە باشکامپی باشوور ئیرۆ ڕەوشێکی نەباشدا دژین نەخۆشی مای ئSD ئەم بێژن پار نەوە هەفتەیەکیدا 11 کەسان خوا کوشتن ئەوە هەوارێکی بوش بۆمە یعنی هەر تش خلاص نەبوو ئەم لەبەر پسیکۆلۆگا ئۆرگانیزە بکەن بە فینانسۆرە ئەم بچن وان کامپا ئەم تەداویەوان لەوەرە بکەن ماڵاوان بکەن لە بنێ کۆن و چادرێواندا بکەن ji ber wê jî car dibên destekî çepik nabe yê min ez gelekî ew kir me giştin bûn radeyekî piştê pandemiyê hinek tevlevî çêbû mixabin ez bir rexneyek ji bikim yani akademisyenên me jî ez giştim du sit akademisyenan li seranser Ewropa min ji wan re email nivîsî telefon kir 5-6 li min vegeriyan akademisyenê me pir zêde memûrin ez viya rexne ji bo hemiyan nabêjim ji bo sedî nodê wan wîsanin yani karê millî de divê em hinek îdealîst bin em rîzîko bigirin em deyindarê Kurdistanê ne em tiştekî bikin em nekin kê bike yani Tirk bikin ew din bikin îca ji ber wê jî dengê min dixwazim dengê xwe bîwîsin bigînim kesin îdealîst da ji me bipirsin werin alîkarî bibin ne tenê maddî yan jî ew ê em yani xeyalên me pir xweş hene em akademî yan jî estiyekî dixwazin avakin nebû jî waqfekî ew ê perwerde bike ew ê weşana bike ew ê bêpere tedavî terapî bike ji xelkê re online ew ê lîteratûrekî ji bo Kurdî ava bike gelek tiştê ve wate bangek kir êdî em bende piştgiriyê bin spas bo derfeta da min ku ez belediye kêfxweşiyê em jî spasiya te dikin belê em dewam bikin pirsê me gelekin kam çi xesî pêr bigêjin mamoste li diasporayê di terapiya derûniya Kurdan de taybet çi astengî derdikevin astengî min gotibûn bingiya xwe ji kulturê digirin derdikevin yani li Asya biçûk li Kurdistanê li herêmên nêzik nexweş em hinek pasîfin nexweş yani em heya giran nexweş nebe em naçin doktora em çûne doktora jî doktor em bixwe pasîfin yani doktor derman deme jî em carna dixwin carna naxwin lê yê li Ewropa bereva jî li vir jî nexweş divê aktif be yani tu diçî doktor bes kaza dite divê here wir serî da pir şaşitî çê dibin nexweşê me dibên ev doktora ji min fêm nake ez diçim heme kazê ve dest min divê here li vir konsepta tibbê konsepta bijîşkî li ser ew ê çêbiye parastinê çêbiye yani em çi bikin ku insan nexweş nekevin yê me jî cidayê em giran nexweş dibin hê diçin doktor vî warî da astengî problem derdikevin problemê min gotibû ji ber ku şîrovê û semptomên nexweşiyên derûnî cidane şaşitî derdikevin binêre min carek statîstîk kir klînîkek ez lê dixebitîm nexweşên Kurd dema dihatin cem me sedî herîkên çilê wî bi şaşî teşîsa diyagnoza dihatin cem me zilam net şîzofrene digot teşîs dane şîzofrene car ji gelek ware ve heqê wan tê xwarin binêrin em dizanin depresyonê da nîşaneya herî serekiya depresyonê mirov pir tişta zû ji bîr dike konsantrasyon xirab dibe travma hela pir zirar de hafıza me jî îca kesên travmatîze biye tê vir serî li mafê penaberiyê dide jera dibêjin işte komara mehabatê kengî avabiye naybîra wî dibê aha wan rast nabêje va Kurd nîne yan jî mafê penaberiyê nadin lê nizanin ku ev nexweş ev travmatîze biye kesê depresyonê da bin ji xwe tişta nikarin bidin bîra xwe ji gelek wariyê ve min dîtine ku ji ber ku em carna mehkemeyên Alman mesela psikologa wek şêwirmend jî ew nexweşê me ji me rapor dixwazin
Çavê xwe tê müşahat bûme insan bi yani bi neheqî ceza xwarime ji ber ku hinek tişt henin tabûnin di civaka me de bi taybetî bo jina negotiye li wir nikare bêje û ceza xwariye bi rastî jî psikiyatriya nava kultura yani interkulturel psikiyatrî tiştekî elzem e û ji bo Kurda bêhtir elzem e ji ber ku dewleta me hene yani ew jî bar dikeve serê îdealîsta serê psikolojîk Kurdî yan jî em bi ser bikevin ew vakfa me yan jî enstitûya me ev ê karê bide ser xwe. Belê. Mamoste em werin serpirsa ku ya ku birîna dilê min çima li diasporayê jî Kurd bi zarokên xwe re bi Tirkî dipeyivin. Çima Kurdan berê xwe dane mîkro aidiyatan wekî Elewî, Êzdî yan netewa xwe hiştine bi navê aidiyetên xwe yên mîkro wekî eşîret, mezheb û yên din xwebrê dixin. Hûn dikarin ji aliyê derûnî ve veya şîrove bikin. Çima? Ez gelek cara dibînim ku nêrînê me psîkolog û yê siyasetmedar em behsa aynı tiştê dikin lê şîrovekirinê me cidanin. Ew bêhtir mesela carna ahlakî jî nêzik tedayîn dikin. Dibêjin va çima zû asîmilet ve va nizanim çi ye va xwefiroş e va dizan zimanê xwe hez nedike zimanê hinekî siyasetmedara wisa ye lê zimanê me cida ye. Em tiştên dibin duan de ti şaşiyek nabînin. Heger insanekî milletekî ku bê dewlet be û sed û pêncî salê binê qetliyama da bijî ev tiştana rû didin evan tiştek gelek xwezayî ye normal e. Hûn ê pirsin em dizanin di warê civaknasiyê da sosyolojiyê da zanînekî pir bingehîn heye dibêjin heger armancekî hedefekî komê grûpê tune be kom bela dibe. Eva tiştek klasîk e. İşte mesela falan futbolê digirî ew jî aidiyetek e. Tu falan aidê falan şoreşê tu aidê falan dînê, olê, mezhebê heger de armancê wî da hedefê komekî da û ew ku hedefê wenda bûn herkes belawela dibe. Wan salên berê papayên katolîk a nizam kîjan bû yek magazîn tiştek magazîn dema sekeretê da beriya mirinê ye digirî bang diya xwe dike divê dayê papayê milyaran xristiyanan e lê sekereta mirinê de bang diya xwe dike. Psikolojiya însan ji peresanê ji evolûsyonê wisa hatiye. Em dema ketin astengdariyê em xwe davêjin bextê aidiyetên xwe piçûk. Yani yek li derva ber êriş bîne ser me em direvin tê mala xwe. û em di sekeratê de em bêriya diya xwe dikin. Em dibin pêncî salê bêriya gundê xwe dikin. û edviyeta tu şaşîtine. Lê mesela piştên salên heştê wan li Kurdistanê û salên hefteyê li başûr evek şoreşek çêbû. Nişkava armancekî millî rûda. Yani ja dema ew armanca bi ser nekeve دوی آلمانجی دا تکچون چو herkes verdigere ser aidiyet xay piçûk. Duya da tiş şaşitiyek tine. Li nişanekî heye yani me nişan dide ku em di karê millî da ser neketine. Yani li Bakur em rabûne şoreşek û duwê hedefê da bawerî şikestiye bi insana va. Dema bawerî şikest hedef wenda bû duyu da tekçin çêbû em vedigerin otomatîkî ser aidê xwe. Ji bo demekî ne ji bo her demê. Sibê heger bi awakî din şoreşekî nû pêk bide hûn ê em ê binerin ku herkes dîsa li ser wê armancê kom bûne. Vê gav aidiyetên piçûk bawer nakin bi hedefekî. Baweriya wan şikestiye. û em dinêrin gelek tişî bûne. Yani piştên 4-5 hezar gund şewtîne 6-7 hezar bajar
hatine ruxandin insan dibinin ku ekamet tiştek dest nexist. Yani divir da tu şaşitiyek tune ji aliye deruni vekî jî tu anormalitek tune gelek normal. Ev ji bo demekiye. Ve gere herkes ser aidiyeti xwe cû. Bele. Mamoste pirsek heye dibêjin li Ewropa çawa nêzîkî sosyo-psikolojiya Kurdan dibe li gorî milletên din cudahiyek çawa dibînin? Di Avrupa'da bi rastî jî ji ber komeleyên me ya ji ber polîtîkayê gelek pêşdarazî bo Kurda çêbûne. Em viya rojane em jî dibînin. Yani diçî yani profesorekî kargeyekî ji min re gotibû kendime hat ji min got çend jinê te heye? Akademisyen e. û min got çima te pirsî êdibê li cem ve normal ew nas nakin. û ji medyayê xebera digirin. û ji ber ku di warê komünîkasyonê bi gel re dîplomasiya gel de mixabin li ber Tirk û gelekê din ji me pir pêşketîtir. Yani berê mesela karê tercümaniyê çêdibûn diçin komeleyên Tirkaya bû li Almanya Türk danış nizanim çi wan alîkarî dikir. Em bêjin tercümanî ben ew ba lê komeleyê din ême nedikirin. Ji gelek aliya ve pêşdarazî li Kurda henin lê dema em dikevin nava terapiyê jî em dibînin ku mesela bi rastî jî kaliteyekî heye nexweşê me re. Ez wê bêjim yani belkî tiştek etîkînin em rov ferqê bixe nava nexweşa. Lê mesela ez bi salaya dixebitim yê Tirk tê gelekî dibê min emeklî bike nizanim teqawît bibe malnişînî bike û dema tu ew cî nedî bersivê nedî diçe giliye te dike nizanim çi dike. Lê yê Kurd heger te destê xwe carek da wî ew wî minneta wî ji te re yani vedigerîne û bi hürmet dike û ji terapîstên Alman min bixwe dîtiye li klînîka dema Kurd hatin rûyê wan dikene dibê avan bê problemin. Yani insanên makulin. Skarim wê bêjim lê ji xeynî wî jî bi giştî pêşdarazî henin li bo Kurda. Ew jî ber gelek sedema çêbûne. Belê mamoste pirsek wa heye wa banga te hêdî deng vedidi. Zeynep Kavak dibêjî gelek spas ji bo karê we em çawakarin pêwendî bi werdeynin ez bawerim tiştekî bawerim pêwendî bi werdeynin cimle hevokekî kêm e çatê de nivîsandiye. Elbet hesabê min ew ê heye ez ya rastî di cîhana ew ê de pir pêşketînin teknîk û internet lê Twitter'a me heye bi navê me. Zeynep Xanım belê bibûre Zeynep Xanım dibêje ez bi tedawiya travma ve mijûlim. Loma balavê kişandiye belê agahdariyê bide mamoste. Yani dikare teklî dayne û mirov dikare çi sohbet bike çi yani derdeye mirov biaxive. Belê. Gelek spas. Mamoste em hinekî pirsên xwenî diaspora ji te bipirsin wek derûnnas ka şîrovê te çine hinekî bi Kurdî. Wek dizane Kurd li her derê civaka Ewropa dijîn li gelek ciya li demûdezgehan cî girtine Kurdistanê Kurd û Kurdistanê didin nasîn ne weku te gav kadin got ji te pirsînê çend jinê te hene ew Kurda didin nasîn ku ev têbînî ev agahdariya nezan wenda bibe. Gelek xebatê baş dikin Kurd wek bigot parlamenterin di televizyona dikar dikin medya dikar dikin li her derê Kurd hene û bi rastî jî ciyê serbilindiyayê gelekî jî serkeftîne gelek ji wan ciyê kêfxweşiyê ye pir entegre bûne li welatê ku lê dijîn û bi ser jî ketine. Heger em veya wek yani ev dibi entegrasyon hinekî dibinek pozitif. Lê tu li ser entegrasyon ku pozitif û asimilasyon ku gelek caran negatif tê dîtin tu çi dibêjî wek derûnnas. Di nav malbatan de gelek cara entegrasyon wek negatif tê dîtin. Wekû
کلتورا ما زمانی ما زار ما جی دست ما دچن خدای گم بدیم بر هف entegrasyon tiştekî pozitif e, lê asimilasyon tiştekî negatif e. Îcar yani asimilasyon mirov çabêje mirov pisîk bebe xwe bike kêrguş, mirov Kurd be xwe bike Tirk, çima xwe bikin Tirk yan jî lê asimilasyon tiştek xwezayî ye. Em çûnê ciyekî otomatîkî em ji me re ziman lazim e, meslek lazim e, rê û dirbêwî lazim in, em mecbûr in xwe di wê jiyanê de wê nû formata nû bi tevê kesayetiya xwe rengê xwe em di wir de cî bigirin. Lê mixabin li vir de xetayên yan jî kemasiyê dualî heye. Yek di welatên Ewropa jî pir nedixwastin em întegre bibin. Yani pir jî dilger nebûn. û digotin bre ev di nava sînorek de bimînin, nava di wir de bimînin, işte bixebitin, an jî tiştek din. Polîtikayekî wan yani bi taybetî ji bo Almanya bêjim. Almanya hiç ticarî siyasetek wana bi rehm û konkret û berbiçav ji bo entegrasyonê ti nebiye. Î hebûne wisa xemlandin biye. û ev e aliyekî, aliyê din jî kemasiyê me bixwe jî wekî em kesên li diasporayê dijîn, zanin em dibên muhafezakariya diasporayê, konservatîzma diasporayê heye. Sosyolojiyê de ev tiştekî xwezayî ye. Kesê ji welatê xwe derweyî bijîn, ji gorî niyê welatê xwe dijîn bêhtir muhafezakar in. Li qalkê xwe de xwe dişidînin. Yani em tenê vir dibêjin min qebûl bike, derê wan dixin, dinêrin bersivtin em ê jî dibin de here ez jî Kurdim, ez jî te naxwazim. Di vî alî de muhafazakariyekî dua heye, ji me çê dibe. Em bala xwe dinê mesela cem Tirka pir kifşe, mesela Tirkê li diasporayê dijîn bêhtir dîndarin, bêhtir neteweperestin, bêhtir ji gorî yên Tirkiyeyê ez bêjim. Divê muhafezakariya me Kurda dwarê ziman de ba. Lê mixabin yê me bi alîkî nebaş çêbû. Yê me em hatin vir yani me bigota ez bêhtir Kurdim, ez bêhtir zarokê xwe ew bikim. Madem tu min qebûl nakî muhafazakariyek vî awayê cem me çê nebû. Mixabin. Di vir de wekî min got gelek tişta rol lîstin. Ez dikarim bêjim siyasetmedariya me, mîmariya siyasetmedariya me divê update bike. Wekî ku cem kompîter û programa xwe rojane bike. Siyaset projeyê bi serxistina projeyê ye. Siyaset ne axaftin û slogan e. Me hêviya ew nekiriye. Yani di warê komeleyê me de belkî mirov dikare serî de wan rexne bike. Ji alî derûnî ve ji alî sosyolojiyê ve ew xwe li gorî şertên nû update bikin, nûjen bikin. û pişt re mesela çi siyasetê wan heye ji bo zaroka? Çi siyasetê wan heye ji bo wendabûna ziman? Ka dikarin bala zaroka bikişînin? Na. Ama em psikolog dikarin 5 deqe de bi zaroka re kontak dayînin. Em dikarin nexweşiyê wan bi lîstikê safî bikin. Yani em rêya wî dizanin. Lê polîtîk zanên me, siyasetmedar yan jî komeleyên me viya nizanin. Yani kilîta wî nizanin, kilîta dilê wan nizanin. Vêgav komeleyên me tiştekî yani ciwanên me, zarokên me kêm tişta li komeleya dibînin, naxwazin me. Ji ber wê jî vedigerin û ew dibin, têkiliyê wan dê bavê wan re hinekî sar dibin ji hev. Ji hev fêm nakin. û zarok jî xwe dişidînin, ew jî xwe ji ziman û kultûrê hêdî dûr dikin. Bi rastî bi Kurtî ez serê bînera neyişînim, pir tehamûla wan zêde ez gelek spasdarim ku sebir dikin, migodarî dikin. Lê heger qasê komele û siyasetmedara hinek jî derfet bidin sosyologa, bidin me psikologa, xwedê projeyê me wisa hene. Em ê li pêşî çawa asimilasyonê bêgirtin, çawa teknîkê wan henin, çawa em ê gelek tişta biaxivin. Lê mixabin ava ne karê tenê bernameyekî ye. Bi Kurtî li diasporayê ji xwe
problem me û bernameya cenabê te jî li ser dengê diasporayê û gelekî serkeftiye kêfim temaşeş dikim û her evê de baş bû ku îro jî carekî dor da psikologek ew jî hûn di lîsta me de bûn belê ciyekê xweşî hûn mêvanê me neyîşev mamoste em werin ser mijara zimanê Kurdî tu jî wek diyar e ji hinava dilê xwe hezkiriyê zimanê Kurdî ye di pirsa ser hev bikim yek em dikarin çawa zimanê xwe li diasporayê biparêzin wek derûnnas pêşniyarê te çine ya din jî Kurd li Ewropa jî gelekî sistin û kesayetiya xwe yani em bêjin kêm xwedî derdikevin gelek caran nimûne li Almanya, li Fransa, li Swêd dewletê mafê xwendina zimanê dayîkê ya resmî daye lê mixabin malbatên Kurda vî heqî xwedî dernakevin û zarokên xwe zêde mobilîze nakin gelek caran naşînin dersa zimanê Kurdî zarok xemsariya dikin û dêbav jî zêde li ser nasekin ew jî xemsariya dikin tu dikerî veya hinekî şîrove bikî gelo çima wisa ye rola malbata çi ye rola dayîka ya bava çi ye rola dayîka çi ye divirde nirênê te çi ne wek derûnnas bi rastî tiştek cihê xemgîniyê bêtalihî bêşansiya me em karê dewletek dixin stûyê dê bava binerin perwerde karê dewletan e yê Alman û Swêdiya kes matematîk û dizem çi nîşanê zarokê xwe nade ziman zarok nîşan nade ew diçin dibistanê ew dikin yê me dikeve bar hemî dikeve stûyê dê bava em hinek ji dê bava nekê dikin ji xwe şertî wan giran e ji xwe bixwe kêm perwerde dîtine yan jî awakî din derdê wan henin ez bixwe jî zarokê min henin ez zanim çiqas zehmet lê mesele gemasiya Kurdan yan jî mesele mirov bi ahlaqî nikare şîrove bike mirov bê wela Kurd betalin yan teralin tembelin yani evan tiştekî hêsan e mirov bêje lê em neheqiye dikin Kurd ne tembelin jî û ne jî ew problem çi ye problem zarok navbera zarok û dê bava da têkilî xut diye ji hev fêm nakin yani dibe Kurdî ve alime ew jî dibe nav têkilî çû wenda bû problem gelek mezin e bi rastî zarok ji gorî temenê xwe zarok bi sembola difikirin ne wekî me mezin a zarok bi aidiyeta bi sembola bi şekla bi ala bi difikirin û jiyana wan li ser wî ye dibe em sembolên xwe bi zaroka bidin hezkirin zarokê me bizane bikun sembolê me gelekî qîmetin pîrozin min cem zarokek dîl welatparêz malbatekî şîdet bikardanî bi zaroka xwe re ji ber gelek sebeba em tedavî bi wan de dixebitin digo ez dibêjim ew ez çi dikim dibe ez nekurdum keçika min dibe ez nekurdum min ji jera got çima diya te wisa dibêje dibe herol bêporê me digire li me dide mira dijûna dide dibe tu jî Kurdî biaxive dibe ez naxwazim ma mecbûrim dibe ez diçim dibistanê herkes behsa welatê xwe dike ez dibêm Kurdistan min dikenin dibe tune ez dibêm ala wan heye ya me tune xwedê alekî yekî diyarî dabû min ala Kurdistanê min dawî min got here tu jî bêje ewa jî ya me ye yek sembolekî bênavî firekir ya ha heye li vir bi rastî jî problem di têgihiştina me pir zêde polîtîk bûye em gelek tiştan ahlaqî morek dest neda ev xayîn e ev nezane ev têra jiyanê nake em dibên modelên wisa biafirînin çê bikin ku zarok jî hez bikin aidiyetê xwe bibînin binerin Almanya ez pir pop müzikê nizanim çend rojavayê henin gelekî müzika Kurdî bizim pop çekirine dîtine çiqas ciwan jî hez dikin Alman yani keçika min jî keçika min ji Kurdî ji ber wî pop müzikê hevda hez kir
نکو من بگوتا ام کردون دیروکی بگوتا بحثا زاروک دبی ام درونیان بگرم برچاو ام ویا نگرم برچاو مثلا زاروکین 2 سالی 5 سالی احتیاجی وان تنگو هرتن زاروک دما بالغ دبن اگرسیف دبن ویا منک بتعامل بن صبر بکن yani mesela iyi halki avan çıt bejin izci grup de bejin mesela havina için tatili u kazayra rubru deminin lower grup aidiyata grup jedben gelo balein kurdak musa gelo mrov dikare le govendu defuzerne mrov tiştinan musa ku zaro khate da bibine mrov hitab zaroka bike خواهد تلویزیون کردی جی کم تشت هنج با زاروکا یعنی یک دو کارتون فیلم اوج مودای وان درباس بونه بالا زاروکا نکشنه جبر کوی نو بهانن یعنی problem براستی جی هیه وگا زمانه بروانده بونه چه لی از پر بیمیدم از دویجم ام متودا ریا ببینن ارساتی وكان يكتب جمله depresyon yani em çidikin em beje tut işte bir pozitif nemaye ama em reg dibinin buna kompletinin evdi savaki gulaki vade de disa hezu qavat berahesh vahe yani de gele meda zaroki meda nefshi meda nuda potansiyel le em nikarın vi ratekli daim mesela evet ام چقدر متد سر و چون اپاش مدورد کردن بله مامۆستا ez werim ser pirsegdin bi zimanê Kurdî ve girêdayê ser kampanya zimanê Kurdî wek tê zanîn kampanya zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê platforma zimanê Kurdî kampanya ji bo ku zimanê Kurdî bibe resmî û bibe zimanê perwerdê li Kurdistanê û li Tirkiyê kampanya vekirine em Kurd navbêna 45 milyonê de ne li hemû dinyê em bêjin kampanya hîn jî berdewam e lê em xwedî li vê kampanyê dernakevin û înteresa jiya jî piştgirî jî lawaz e li gor te çi psîkolojî pişt vêya ye ku kampanyak ew qas girîng û em 45 milyon Kurd û bi milyona Kurd jî li diaspora hene em çima gelo ev piştgiriya me lawaz e ji bo vê kampanyê ku normal armanca vê kampanyê ku bi milyona îmzaya kom bikin bi milyona dengê Kurda kom bikin tiştê ku ji êvar de tu wek derûn nas em li ser sekinîn wek mijar tesîra wê çi yani çima were gelo wekî min pirsa berê jî got mesela devletên ku Kurdistan hayê binê îdarevan de heye vî warê de her tişt polîtize kirine ji ziman tiştekî gelek insaniye xwezayî li welateke wekî Tirkiye biye politika yani em ser ziman em dibin zimanê xwe hêzîkmakî dixwazin em ji bo meş û mîtînga çi tiştek eyb e em heftê sal e dixwazin bidin îsbatkirin ku em hene û kes nabêje yani em rêyek şaş dane em çi dikin yani gelekî tiştek komîk e tiştek hebe mirov heftê sal e bêje heye tiştek niha gelek yek îmaja tiştinin Kurdan Kurdayê herî meşrû jî hinekî polîtize kirine reş kirine ew ji dagirkera tê ya diya jî em rê û metodê wan nizanin binerin ez Kurdim ez 5 salî bim ez vê kampanyayê de xwe çi bibînim îmza çi ye ez ciwanekî Kurdim bi şertê gelek zehmet dişkolim ji bo çend qurêşa bînim malê diçim dibistanê stresa me heya ve hevalekî min jî tune hobiyekî min jî ez nikarim bikim û divê kampanya çi dide min ez xwe çawa têda bibînim mesele çi ye rê û rêbazî wî divê em bibînin binêrin mirov dikare tiştekî sempatik filmekî sempatik çêbike tiştekî komîk çêbike bi karton filma çêbike
bu diğer zamanı kırçanda bu harcam zaroka. Diyeceğim bugün çava tesir olan. Em metode diçin metodin politik metodin haş kusar em diçin rayagiştiş berwi hem alaka dibin. Yani em zaroki xwa ya zaroka em ihmal dikin. Stres avan ihmal dikin. Biro destema ajenda pırtış bir imza u meşru mitinga nave. Hemen bir filma da ve resmeki cari wene ki dikare khas Türkiye ki khas çem şor komele tesir bike. Alan Kurdine yek dimene ki bu dünyada çıkas navda yek dimene ki dikare gerek stabilize. Em van metodin nujen nizamı. Em sosyoloji, psikoloji berçav negirt yani nagrin. مامۆستا بەڵێ پرسەکەی بەڕێز فەخریان و دەم دەپرسە دەوێ دەمەدە ji بۆ خۆرتان û zarokan re nûjenî lazim e. Jî bipirsim em çi bikin ji bo ku ciwan û nifşên nû li dîasporayê kanalîzeya hişmendiya kurdiyatiyê bibin û xebata nasnameya xwe ya kurdiyatiyê bikin xurttir bikin. Her du pirs bi hevgirê dayî belê. Komeleyn xelkê yên welatên nûjen çawan hem wan bişopînin. Hinekî bidin berhev. Ez behsa komeleyê dikim yani komele ez nenakim ez çünkü heqê me jin e heddê me jin e siyasetmedara yani yekî bêje ya tu çi zanî rast e jî lê ez wekî kesek çavdêriyê dikin dişopînim li vir daxivînim. Tiştê me divê komeleyên metodên wanê li kuşî hiç Türkiye buna modan bas bune. Ben miting greve kuşî bune zanim çi ya Kurdekî sempatik ya bu digot ez li Avropa çil sale û meşê ez tevlî bûme tekî ser hev min carekî kesin dora dünyayê geriyame em sibê heya verdivên bijî êvarê medyayê da nabin xeberek nûçeyek jî kes napirse evan metodên ê hezar ne Çinê ne Latin Amerikayê ne gelek tiş li kesayetî rihê Kurdanayê evan metodana û rihê Kurdayetî nava harmoniyek da nêne ji ber wê gelek tiş wekî mirov kirasekî biyan be li me metodên nûjen hinin em dibên van meselên dur û dirêjin dibê em ku her Kurdek dixwe têda bibîne tiştek têda bibîne çawa min got zarokê yek pop müzikek bi Kurdî Kurdayetî hez kirin zarokekî ji ber alayekî min da wî got aha va ala me jî heye ji viyara tiştên sembol lazim e bi zarok ayetên fikro difikirin em dikarin û mümkün e ku em li dîasporayê û komeleyên nû ava bikin yani siyasetek nû ava bikin û em ê xwe têda bibînin. Problem kem bûne ev metodana hemî kem bûne em rê avê metodên nû pêwîstin. Mamoste ez bawerim înterneta te gelek xerab bû dengê te jî pir qut dibe em hêdî hatin dawiya bernameya xwe jî ez gelek spasiya te dikim gotinê tenê dawî hene ez karim heta sibê pirsa ji te bipirsim ji ber ku pir balkêş û pêwîst e zanîna te û tecrübeyên te ji bo me û bi Kurdî lê dema me hêdî diqede û înterneta te jî ez nizanim çi bû dengê te vê dawiyê qut dibe baş nayê fêm kirin nizanim çi teknîkî problem heye gelo xwedê vêgav dengê me hegertê ez ê gotinê xwe pir ji dirêj fermo dawî serî da sebra bînera spas dikim ji bo keda we û ji civaka ji malbata çarpêya spasdarim derfeta da me û çîrokên Kurdî karakter hene birayê piçûk rola çima birayê mezin
تجاری سرناکه برای کوچک چی دیگه کو هرگاه ام د سترانین موقع دلالیه ام د اوینین کردی دا بنرن چیک مدل هنن ام وان مدل انا بوان مدل شورشی بکن بوان تکوشینه بکن دنیا من نکاره پروبلم ام روحی ما ام روحی خلقی گرتیه ما مجی خلقی گرتیه و تقلید گریه اول شر مدل مشو میتینگو نزانم چی ایدی کم بونه سال 1800 زمانه نه ببین مجبور وان تشتادکن وجبر وی ام یعنی ام گلک وار ام کمپانیا زمان داش سرناکه و ام ایجاد به هر دیکن اگراسیون لفظ تو سستی تو تنبلی تو خاینی تو زم کن ام وانش خواه پوشت کن انرژی کی به واته براستی جی نه حدی مو بلکه از پیش چون سیاست مداره می پرخ نکردن برای دل خان نکردن و براستی جی از روکی پوزیتیفم اول پوزیتیفی زمانش خیاله که خون اگنای اول 30 سال از درون ناسیرا مشغولم و نوا گلدم از بر گلک سببات ویم ریو درفت هنن گلک سبب هنن که ام پر به امید پر به باور بن لباس درفتک بدن ما درون ناسا و جبوز سازیا مجی از بانک کم کسیم دیسا وارن دست بدن هم نجبر شخصی خواهی ام تشتک ناونده که چه بکن ایجا وان پرسکره که ام لور چاله سر بکن ام لیکولی نبکن ام خبات ام آلیکاریا و بکن ام بجن اون چه تخوازن وی کمپایی سر بنرن هر کس پسیکولوگا بکارتینه فیرما بکارتینن نه هر کس فیرما پسیکولوگا بله چما یه کماله مه بکار ناینن سلاوی نادن مه چه بجم و گلک سپاس جبر سلاوی گرم دشینم کردستانی جوا همیاره دیاسپورا گلکی سپاس مال آوابه و دستو هست خوش سپاس بو کت زانینا خواه تجربه خواه بمره پار وکر و به کردی خوش و دلال مالتا آوابه ما مسته دکارو باره تد جدلو جان سرکفتنش تر دخوازم هیویدارم پشگیری یک مزن جبو خباتا و جبو پروژه و جواروره و گلک سپاس بو اکادریه کت دان اموک از و چارپرمدیا گلک سپاسیات تدکن اج با بشتاریات سرکفتنش تر دخوازم و گلکی سپاس تماشاوان هنجا سپاس جبو که والمگوه دار کر گلک سپاس جبو تبینین و جبو پرسین و لما ببورن هگر ما ام نگیاشتن هن پرسی و بپرسن بلکی هنک درگ ما مجار گوارد دلی خو نهیلن گلکی سپاس جبو پرسین و تبینین و جبو که هم بمربون براستی خوش برنامه که ده زندی که ام حیث دکن که ام بهاورانه بهاور وک صحبت ام بهاور دکن سپاس جبو همیا سپاس جبو تکنیکری مجی گلکی سپاس دستی و ساغبه دیسا سپاس ما مستداریوس وینزر سرکفتن تماشاوان هجاجی چارپل مدیا نختن دویا پشتی برنامه من برنامه روژوا روژ آوا هیه بمربن بمینن دخیر و خوشیه ده دما و خوش دلیوه هر دم گشبه هیوار باش